Operasyona leşkerî a li sî gundên Licê, Farxîn û Dicleyê didome. Serfermandariya artêşê dibêje armanca operasyonê şewitandina zeviyên heşîşê lê HDP dibêje kenewîr û heşîş dikin hicet û bi vê yekê şewitandina gundan meşrû dikin. Tê gotin li Licê 4 gund bi temamî hatine şewitandin û gundî bi darê zorê ji gund hatine derxistin. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan çend roj berê ji nişkeva çû Cizîrê û li wir bi leşkeran re fitariya xwe vekir. Erdogan li wir pesnê leşkeran da ku di operasyonan de rol digirin, her wiha got şehîdbûna di rêya welat de pîroz e û meqama herî bilind li ba xwe de ye. Vir peyama dewamiya operasyonan jî da. Bir müzakere ihtimali görünmüyor. Hevserokê HDP Selahattin Demirtaş li Amedê bi siyasetvanên Kurd re daxuyaniyek çapemeniyê li darxist. Wî li ser pêşketinên dawî ê siyasetê, hezr û nêrînên xwe anî ziman û bi taybet gotinên Erdogan ê ku pesindanîna ji bo şehadetiyê jî bi tundî rexne kir. Demirtaş got, ger şehîdketin tiştek wisa pîroz e çima zarokê serokkomar û wezîran di operasyonan de cî nagirin. Ji bo îhtimala pêvajoya çareseriyê jî neyînê axivî û got mirovekî ku ewqas her roj ji pezna xwînrijandinê dide, îhtimala destpêkirina pêvajoya çareseriyê di gel wî ji ortê jî radibe. Demirtaş ji bo li hevhatina Tirkiyeyê û Rusya û İsraîlê jî got ji ber ku rê li ber Tirkiyeyê nema mecbûr bû ku bi wan re li hev werin. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.